Arkadaşlar söyleyin, sizi bekliyoruz. Yani Evet. kanalları bekliyoruz. Sazî û rexistinên sivîlên Bakurê Kurdistanê bi pêşengiya komeleya piştgiriya mazlûman di derbarê agirbesta PKK de daxuyaniyek dan çapemeniyê. Toplama sebebimizi Daxuyaniya ku li cemiyeta rojnamevana na Amedê hatî dayîn de bang hate kirin ku dewlet bi awayeke fermî bersiva vê biryarê bide û rê li ber pevçûnan bigire. Bila devlet jî ji banga agirbestê re bersiveka erînî bide. Operasyonan bide sekinandin. Her du alî jî vê agirbestê bikin aşîtiya mayînde. Ji ber vî jî berpirsyarên xwe bi zûkahî bînin bi cî û pêvajoya çareseriyê bi gavên ciddî li ser masê bidomînin. Beşdarên daxuyaniyê bang li PKK jî kirin ku ji hemû aliyan ve li ser biryara xwe piştgir be, da ku rêya provokasyonê ve nebe. li derdoran işte hin ew bu yer tên çêkirin, bu yer çêdibin û YDGH jî ev çend rojin wekku ji vê qerarê derveyî vê qerarê maye şer di navber wan û ewan polîsan de dewam dike. Divê pekiya vêya jî zelal bike ku YDGH jî di nav vê şerrewestinê de ye. Ev milê yani perpirsiyariya li ser milê PKK ye. PKK di dehê cotmehê de biryara agirbestê ragihandibû û amaje bi wê yekê kiribû ku heta tu êrîşek li ser wan pêk newe ew çalakiyên çekdarî nakin. Sazî û dezgehên sivîliyên Bakurê Kurdistanê amaje dikin ku ji bo ku agirbest bi watedar bibe, pêwîst e pêşiyê dewlet bersiva vê agirbestê bide û her wiha piştî û hilbijartinên jî ev agirbest berdewam be. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amet.